Çîrok û bîrhatinên tî di nav kincên êşên kevnare de toz girtîne û baweşîna hêviyên dilişkestî giyan dilerizîne. Rêwîtiya şivanan keriyên pez di pesarên nenaskirî de belav dike û bîna zemînê teng dibe û dibêje çi kirasê sîwîtiyê reş e û çavên xwedanê xwe ji hemî rengê suriştê didize. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz û dema xweş be, ez Emel Elî ez ê bi we re bim di xelekeke nû de ji bernameya Azarên Şûn Dîwara û di xeleka me ya vê heftiyê de ez li mêvandariya jinekî me ji gundawarên derdora bajarê Dêrikê ye wê çîrok û azarên xwe bi me re parve bikê. Destpêkê em xêrhatina te dikin diya Heyat di bernameya me Azarên Şûn Dîwara de. Ez jî bi xêrhatina we dikim. Spasê te dikim. Diya Heyat ji kerema te tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin? Xêr û silamet ser çava. Ez navê min Fatma Malê ya. Ji gundê Robariya me. Ez xeyata vî gundî me ev ev şixlê 35 sala ez makînê dikim vî gundî de. Min ez zewicî û zilamê min emrê Xwedê kir. Çend zarokê te hene? Çar keçik min ji zilamê xwe hebûn. Û hêz keça min a ewil neçû medresê zilamê min hadis pêr çêbû emrê Xwedê kir. Şingî ez vê mekîna xwe xwe xweyî dikim. Çend salê zilamê? 17 sal e ne. 17 sal. 17 sal e. Ji hingî wê çaxê ve ça tu jiyana xwe rê ve dibî? Çi zehmetî tên pêşiya? Xwedî zehmetî min gelek kişandin. Lê elhamdulillah dîsa heme bi mekîna min Xwedayê min daye min. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re ez pê xwe xweyî dikim û zilam zarokê xwe pê kirine medreseyê de û mala xwe pê rê ve dibim û çavê min li kesiyê jî. Ez ji gelekî dîtirê bi ling jî ez Mala min ji ya pêk hatî tirê jî. Xwedê însan bê zilam bê mişhetiya çê dibin. Ji bazara ve wextê zistan ser ho de têm ho kara xwe bikê. Yanî zarokê min ho wextê keçik tenê ne her ne beleda pişta min ji wan e rast e tenê çine dela beleda û kaxezê xwe ku çê dikin tenê derek nîne. Ez zila alî zilama ve gelek mişhet im. Zarokê te xort nînin? No. Çawa tu jiyana xwe rê ve dibî? Zehmetiyê ku tu dibînî, tu weke jinekî tena xwe tu vî karî dikî, çi zehmetî tên pêşiya te? Zehmetî wela zehmetî ez şev û roj li ser vê mekînê me. Zehmetiyê min ev e. Diya Heyat ji aliyê zarokê te ve ew xweyî dikirin, tu ji wan re dibûyî dê û bav. Çi zehmetî te dît? Xwedê me ne ez xwe însaneke seqet im. Ez nika meş min her çala bika dimeşim. Xwedê wilo bi çala bika jî ji wan re gelek şixula dikim. Xwedê me rojekî keça min hat got kaxizka min a medreseyê çê bikin ya dê. Min bekle wala amê min gorin çêkin. Got şixulê min heye min nikarin çêkin. Xwedê ez rûniştim girîm. Erê wela. Yanî gelek tişt me dîtina. Marê ketî mala me da. Xaniyê ehêtê me yê ketî. Gelek tişt çêbûne wela. Kesî alîkarê we nedikir? Xwedê mala bavê me alîkariya me dikir. Mala bavê min êşan hesaba nexweş min vedihatin. Min zû bi zû êşê xwe hemû ji wan re nedigotin. Min digot qene min neqeherî. Min digot heta ji we erê zêwa hêdî derbas kir. Di vê rewşa niha de çawan xwe xweyî dikin? Di vê rewşa niha de jî xwedî bike çê xwe ji xwe kirine medreseyê de heta ji xwe ya mezin hiqûq hiqûq derxist. Ya duê jî ne çi ilmê nefs derxist. Heyekî salekî li Şamê xwendin, sala duê jî çûnê de ew da xirabûn êdî min min nema kayî bi zû bişîrim. Însan bê bira bê bê bav bê û va ew daî hatim hûn karî herî û madiyen jî min dikarî. Te bi karê dirûtinê ew xweyî dikir? Erê wella. Karê dirûtinê xwe dîsan gav wî mekîne çî min kas wereqekî didirût. Maşallah ji Xwedê re. Hingî min kas wereqekî didirût. Ewwelê wî heta niha kiras we 500 lira. Ma gelek qehr xwar wella. Piştî heft sala zilamê min çar keçikê min çêbûn. Ez heft sala me bi zilamê xwe re. Çar keçikê min çêbûn, herdû zilamê min re çêbû, emrê Xwedê kir. Bicî ez halê seqat û mame bê zilam jî û çar keçik mane pêviya min ve. Piştî wê yekê jî wela min mekîna xwe kir û bi serfirazî min zarokên xwe xweyî kirin. Heta min mezin kirin, heta min şiyane cama. Zarokê tu cara valehiya bavê xwe nedihisan? Xwedê min nedihişt pê bihisin. Tişta heyî ez dibêjim qey dê ku hazir bê gelekî zarokan xwe ji bavê nîne. Nexwe gelekî min nedihişt bişi'irên we. Min tişta heyî ji wan re diqedime. Min mekîna xwe min pişta me bû mekîna. Sinaet baş e. Sinaet distê însana de hebê însan misteqil e. Ev kêm endamtiya ku tu dibînî tedarî li te nedikir ser karê te, ser jiyana te? Belê ser tiştê dîtir ser mekînê no lê ser malê heme herê. Te çawa mal rêve dibir? Xwedî malê wî halî jî cilê cilê zarokê xwe dişiştin. Min xwarin ji war çê dikir jî halê dusta bapura gazem ne dustan bû min ji war re haziriya hat kir. Heta çûne ve distê dihatin û dihatim ser mekîna xwe dirûniştim. Mekîna xwe dikim serê wa sibha dişişt roja îna min serê wa dişişt cilê wa dişiştin him ev xwarina çê dikir û min dihat dîsa mekîna xwe ne karim tişê wilo bikim. Erê ez diseqetim jî elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Di vê rewşa niha de vê wed'ê zehmet de di vê rewşa zehmet de. Vê rewşê de zehmetî hene. Min han hem yanî ez dixwazim zarokê min şatir in ez wa bişînim van xwendinê ji min nayê. Hingî ji min dihat. Niha êdî xelk milyona dişexilê. Hingî wî wextî min karîbû simbêla bikirim xelkê nikarîbû tiştekî bikê. Niha ez mam bo sifir camêr yê me zilam in bi ser ketin ez mam mewka xwe. Niha nika zarokê xwe medresa de jî taze xwe yî. Niha wela kêmayî me hene rast. Yanî ev pê şeş roja ez tê şihim. Li erdê me Xwedê ez nikarim rabim. Ez hebekî dixwim heta ez karim kirasekî bidim. Li ber zarokê xwe bigerînim. Xwedê me ne tiştek nîna ji xeybê mekînê pê ve. Ez ez jî rûnim ev va bi rizqê min e. Ez jî rûnim Xwedê ez nikarim. Ez hebekî dixwim heta salkê xilas dikim bela camêran jî min vebê û mala xwe jî dimeşênim. Û roj bi rojê el kêmê didim. Xwedê ez niha mutalat dikim yanî çar salî tê ev zarokê çilo xweyî bin. Şa Xwedê delîl e. Yanî misteqbel nîne. Ka çar salî tê biherin ez yanî roj bi roj ez li kêmê didim û me nes ixtiyar bûme. Ev 35 sala li ser. Ixtiyar bûme Xwedê misteqbelekî min nîne ji xeybê mekînê pê ve. Ev jî herî kayî çav çilê. Ma hêviya Xwedê. Belê tu çi dixwazî bêjî kesê ku niha li te guhdar dikin, kesê ku niha dengê te. Pîreka bêzilam bê Xwedê ji fikra narazê. Dîm û dîme şerî'ê bi serê wê de ne. Wê sibe kî vî şixulê min kê û ez ê vê bazara xwe bi kî re rêkim û kî vê tiştê dizabitêne ji min re. Heta ê verem hot fikirî. Ama Xwedê Teala şixulê hemû kesî meşênê û em jî teva înşallah. Me wilo me xwe me xwe pîs nekir û me xwe rezîl nekir û me em şecayîn ser mekîna xwe me mekîna xwe kir me berdewam kir heta niha. Xwedê Teala heta em karibin rojek ji emrê me hebe em karibin li ser li ser mekîna xwe rûne zêk mekîna xwe kim ji miletê xelkê çêtir e. Miletê bavê min çêtir e. Çiqa ez bêjim ez niza bêjim. Yê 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 dîtî nikarî bêjî wek ji yê nedîtî re yê yê nedîtî nizanê biqenihînê. Ya dîtî tenê zanî çi êş hatiye serê. Şikir ji Xwedê re ez halê bêling jî bûm û min nehişt zarokê min pê bihisin ku bê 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 bav in û pê bihesin ku ya jî aciz e. Hemû tişt wan ji wan re diqediman. Ji yê dê û bav bêhtir meqsûd derketin. Bi ser xatirê çi bi vê mekîna min. Êş ser insana dihatin bila insan wilo xwe pîs nekin. Nebêjin va êşek ser me dihatin em ê xwe ker kin. Bila muqawema xwe bikin, rabin ser şixulê xwe û bila şixulê xwe berdewam bikin û înşallah Xwedê Tealayê dê wa jî û zarokê xwe xwe yî kin pê, zarokê wa jî serfiraz bibin û weke yê ey insan. Zarokê min jî cîranê min hemû kes serfiraztir bûn. Yê weke min, yê weke min rastî ku ji ewilê wê qehera dîtî dinivîstibane, ha wê sê çar defter çêkiribane. Ma roj ku zanî çi yê serê min ho roja min ho roja dibûrê min ho dice vev çû. Elhamdulillah şükür Xwedê re di keçê min çûne ser nasîbê xwe. Wala ewil ji xwe xwendin bi keyfa min dihat bixwînin. Rastî keça min a mezin hiqûq derxistibû min divîbû ew xilas kî. Ew bû ji xwe bû ku li min re wê xilas nekir. Ya dîtir jî keyfa gelek ji xwe nayê wê jî xilas nekir. Elhamdulillah her du jî çûne ser nasîbê xwe. Duy dîtir mana înşallah hema em vî karê xwe Xwedê Teala ti bela bi serê kesî de neynê û Xwedê Teala ti bela bi serê me de neynê em ser mekîna xwe bin heta em ev jî mezin kirî herin ser nasîbê xwe û Xwedê Teala hingî emanetê xwe jî bibê. Elhamdulillah şükür ji Xwedê re. Belê em gelkî spasiya te dikin diye heyat ku te derfet dayî me em derbasî mala te bibin da em bikaribin va êş û zehmetiyê ku te dibînî û te dîtîn em ji guhdarên xwe re pêşkêş bikin em spasiya te. Ez gelek spasiya dikim ji wê dê heta vê dê we zehmet kişandî min hatî weke min êşa min derxin dinyayê û ser çava hatin û xêr û silamet. Sax bî Rebbî û ser û çav neêşin û em hîvî dikin ku jiyana te xweştir bê, rojên xweştir li hîviya te bin û her wiha pêşerojeke xweş hîviya zarokên te bê. Kurda hemû kare xweşî werê û Xwedê Teala te bi saadê nê. Spas. Belê guhdarên me yên hêja û bi vî awayî em digihin dawiya bernameya xwe. Û em hêvî ne ku me koşeyek ji koşeyên tarî di civakê de ronî kiribe û ta em biçin şon dîwarekî ji azarên din û koşeyên din ronî bikin, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.